Belê hevalno roj baş ji we re ez ê îro dîsa kulîça çêkim bi usûla dayika xwe hevalno. Cara dî min çêkiribû dermanê min hemî tevlî hevdû bû. Gelek pirs ser dihatine kirin ev derman çi ye. Ez ê îro dermanê xwe yeko yeko ez ê xime nav de. Min cem biharat çi ye aniye ka em binêrin tevde çi dikevê nav de. Di serî de ez ê heft zerika ji ve li gorî ku sê tepsînê min çêbibin ez ê çêkim. Heft zerik ard ez ê ximê yek şekir dikeviyê de. Gava bi qedeha ûn bipîvin heft qedeh ard dîsê zerikek şekir. Yanî çi firaxê ûn çêbikin bi wê firaxê hefta ûnê ji wa firaxa û eynî şekir dikevê nav de heval. No ev usûla dayika min tim wisa çêdikir ez jî elimî me bi wî şiklî. Heval no binêrin zirkê min ne gelkî zêde zêde dagirtîne. Ev sisê. Ev çar. Ev pênc. Şeş. Ev heft. Ez ê hevalno zirkê min ne pir dagirtîne. Ez ê niha şekrê xwe ez ê rast bikim vêca. Ji ber ku em gelkî zêde hij gelkî zêde zêde em hij şêrîn jî nakin. Ê ku hij gelkî şîranî bike bere kulmekî zêdetir deynê. Mesela piçikî dî heya vir bû ev şekrê min jî wisa min danî. Şekrê xwe jî eynê ez berdime nav hevalno. Ez ê niha dermanê xwe xime nav de. Dermanê me ev rezena ye. Cem biharaçiya min çêkir. Ez bi dest xwe re ji bo ku wilo wextê ku tu nûka dihêrê tema wê heye. Ku gelkî li malê bimênê kevin bibê tema yê diçê. Ev kevçîkê xwarinê ye. Rezena di nav de xweş e hevalno. Kevçîkê xwarinê. Ev ê şekir e. Dibê tatlê qaş tatlı qaşix yanî ev kurdî jî em dibê ê şekir. Ev mihlebe hevalno. Ev darçîn e. Yanî niha bi tirkî jî darçîn e eynî darçîn. Ev zerdeçal e hevalno. Ev karbonat e. Ev pakêteke hevalno. Yani wisa. Hevîr tirş ê gonî dibê maya. Tirkî dibê maya. Bi kurdî jî em dibê hevîr tirş. Ev jî kevçîkî dagirtiye. Ez ê dîsa kevçiyê xwarinê kar ênim. Ev kuncî ne. Kîjan kuncî bin xem nake. Yanî ê ê neqeşartî jî çêdibin. Ev ê qeşartî em dibêjin ewa ew ê dî ê neqeşartî ne. Xweş in di nav de kuncî. Ev reşreşk in. Tiştê ku dikevine nav de ev in hevalno. Beriya niha hal û hazir ji me re, eynî wisa ji me re ji Nisêbînê dihat. Me ev nexiste nav de. Ev derman in hevalo. Ev hemî tevlî hevdû dibin. Min ji biharaçiya anîm ku ji bo ku hûn zanibin. Belê hevalno hindik xwê. Piçeka. Heval no sê hêk ev spîka wê ez ê berdime nav vir. Ev jî zerika ez ê piştre li rûyê wê kim. Ez ê çikim hevalno ez ê niha stirhim. Hemûkî li nav hev xim. Ez bi usûla dayika xwe çêdikim hevalno. Ev ji berê de dayika me çêdikir. Ev yanî orjînalê kulîça bawer bikin ev a. Ev tim dayika min hinkî hişk jî distiriha. Tê bîra me ha ev derê destê dayika min sohr dibûn wextê ku distiriha. Her keskî jî nizanîbû derman hevîrê kulîça bistirihê tim dayika me çêdikir. Ev şîr şîrê şîrgerm ya ji bona piçkî zû tirş bibê. Ew şîr li gorî hevîrê te yanî li gorî hevîr em nizanin wê çiqas keviyê de ev jî zerikek rûn a. Ez gelkî zêde bi rûn jî çênakim û bê rûn jî çênakim. Kulîçê min jî pir xweş çêdibin heval min. Ez nizanim wê çiqas. Yanî nîv kîlo şîr wê çiyê de. Ji ber ku rûn ard heval nû hemî ne wek hevdû ye. Ard gelek jê dihlênê gelek avê dihlênê gelek jê nahlênê. Ez ê niha stirhim. Stirhan jî gelekî jê re navê. Yanî ji hevkîntî em dibêjin ew bikeve bes e. Eynî wisa hevalno ez ê stirihim. Bawer dikim dermanê ku em xistiye nav de ew bes e. Ew tiştê ku em xistine nav de wê pê ê stirhim. Belê hevalno hevîrê me tirş bû. Ev saetek çêbû hevalno bi vî rengî ye. Ez ê hişkbûna wî jî vî hawî. Yanî min destê xwe wisa li nav xist, heval noqtê ku qemera vekirî bimênê pir zeman diçê. Ji bona wê yekê hûn jî hij vîdeoyê gel jî hij vîdeoyê kin dikê. Ji bona wê yekê min girt. Yanî min ê li ba ber çavê we istiraha bana. Wisa piştî ku te li hevdû xist wextê tê nêrê li gorî Ardê xwe tê tê avayê kêm bû tê ava xwe dîse tê hinkî dî bi şîr. Yanî dikarê bi avê jî bistirê. Xwe tê av şîr tune bê dikarê bi avê jî bistirê. Ama ji bo feydê em bi şîr em dibên baştir e. Ez ê niha kulîçê xwe neqişên min hevalno. Wisa. Deng me vir. Ev jî tiştê ku pê têne neqişandin ev qalibê wa ya. Dikarê bi qalib çêke me keyfa min bi qalib re nayê. Ez ê eynî wek dayika xwe ez ê hin ka bi wê jî çêkim ne ne pir. Wek dayika xwe ez ê bi desta çêkim keyfa min bêhtir tê. Ev ji bo ku neqişa em çêdikin. Kêra, çatala, ev kevçiya heta tê bîra me hevalno şe. Şeyê ku bi mere pora pê porê xwe pê dişkinê, şekî xisûsî ê nû ji bona kulîça tim li malê bû, pir pê xweşik çêdibû hevalno. Yanî neqiş pir hemî bi desta bû. Ev orjînalê va kulîça bûn. Ji roja tê bîra min ve vay ez pîr bûma heya niha. Bûy şiklî dayika min wî çaxî çêdikir ez jî eynî û bûy rengî ez berdewam dikim hevalno. Em pir zêde ez xwe pê ve mijûl jî nakim. Niha ez dibînim di gelek rûpela de hevalê me yê Suryanî bi rastî jî weke ku dibêjin ev kulîçe ji geleneka Suryanîya ye bêhtir nizanim. Suryanî jî li cem me pir bûn wî çaxî. Tim çêdikirin tê bîra min. Van eyn vî wextê vî şiklê çêdibe. Ez karim bi ya dî jî çêbikim ya ku eynî bi vî rengê hevano. Ev bi vî hewê bêhtir orjînalê wê ji min re têne tê hesabkirin yanî bêhtir keyfa min bi vî rengî ji wan re tê. Ez ji bo wê yekê eynî wisa ev zemanê ku dayika min çêdikir bi vî rengî çêdikir ez dîsa eynî bi vî rengî dixwazim ku çêbikim. Vî rengî hevano. Ez ê hineka wisa çê bikim, jê û pê de ez ê dîsa vîdyoya xwe birim heya ez xelas bikim. Ev kê, ev çetel. Ev jî çetel hevano. Pir xweşik çêdibû. Ev jî kevçî hevano. Min tim ez zarok bûm min tim arî dayika xwe dikir. Dayika min gelek cara bi tenûrê çêdikir. Wê pir zanîbû ji ber ku tenûrê de jî hinkî çêkirina wa pir zehmet e. Ema ew wê zanîbû çêbike. Kulîçê wê jî pir xweş bûn û carna jî dibire firnê, firna wî çaxî eletrîk nebû hevalno di wê wa tarîxa de yanî ê malna hebûn kêm. Ev jî eynî ya ku lîmona wa em pê çêdikin. Wisa yanî mexsed Ew nebû tim tê bîra min dayika me yan dibire firnê ya jî bi tenûrê çêdikir. Eyn vî rengî hevala. Yani ez ê ve kulîçe hemîka wî rengî çêkim. Ji bona ku vîdya min pir dirêj nebê ez ê yani ev jî rehet çêdibin. Lê belê ev ji ber zemanê berê wisa bi wî rengî dayika min çêdikir ez pir ji we hez dikim bi rastî. Ez ji bo wê yekê tim bi we çêdikim. Yanî ev jî hezir têne firotin ev rehet in lê belê keyfa min bêhtir wekî dîtî. Va nema çê dikim. Eyn wisa dixin kezîk. Vî rengî. Vî rengî hevalê min. Ê got keyfa wan ji reşreşkê û kunciya re jî newê yanî karê karê wan nexê nav de. Ama keyfa me ji war tê bi rastî. Ev nexweşik çêke. Wisa hevalno. Hemî bi vî rengî wê çêbê. Ez ê ji bo ne ku ez careke dî vîdyoya xwe negirim û nevekim. Hevalno kuncî û piçek reşreşk min dîsa xistiye nav de. Wisa ye. Hindik hindik û ê ku ji we hez nake karê nexê nava de jî. Yanî pir wisa ez ê Binê tepsînan paqij e lê ez ê piçekî dêm ji bo nebê du. Eynî wisa ez ê çi lêxim û avêjime firinê. Firina min jî bê derece ye hevalno. Derece ku hebê ser 180 200 î. Eynî wisa. Ez ê hemîka bi vî rengî çêkim hevalno. Got çêbû ez ê dîsê di me xuya kir. Belê hevalno kulîçeyê min çêbûn, kulîçe ev in. Sê tepsîn jê jê derketin, weke du kîlo nîv ar dibûn. Ema pir bedew çêbûn, yanî belkî nizanim di xweşik têne xuyakirin, nayêne xuyakirin. Wisa hevalno heya sê heyva jî ev kulîçe me dimana û xera nebûne, yanî tiştek bi wan nayê çiqasî bimêne. Û bi li ber çayê tê xwarin, li ber ava fêkî têne xwarin, li ber hemû tiştî. Bi rastî ême wextê ku roja ku xelas dibin em wisa yanî wek ku em tiştekî xwe winda dikin. Ez tim wa çêdikim hevalno. Berê eyda çêdibûn, gava însan diçûn hecê wî çaxî ne bi teyara diçûn wî zemanê berê tê bîra min tim Ev kulîçe ji war çê dikirin, ez hîn zarok bû di bîra min de bûn. Çê dikirin ji ber ku heya diçûn hecê dihatin, heval li dîsê heyf diçûn. Yanî ji ber ku bi otopoza diçûn, heya heca xwe dikirin, çiqasî di rê de diman çûn û hatina wa. Di rê de ev kulîçe tim dibirin, dixwarin ji bo ku yanî wisa bi qewet in jî heval min. Hem biharatê wê hem tiştê ku dikevine nav de. Efiyet bê ji me re jî û ji we re jî û bimêne di xweşiyê de heval in û şev baş.